رخستنەکە مافێ مرۆڤان لە سووریە گوت کۆ گروپên چەکداریên li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimînin dest bi têkbirina bingehên şûnewarî yên Rojavayê Efrînê kirine, ew jî bi alavên giran. Rexistina mafê mirovan ya Efrînê di daxuyaniyeke ragihandinê de got ku grûpên çekdar samanên dîrokî yên Efrînê talan dikin û li şûnewarên dîrokî digerin li hindeveran ku ew şûnewar belgene li ser kûrahiya hebûna Kurdan li wê deverê ji beriya çend sed saliyan û ku ew dever cihê Reseniyê Kurda ye û devereke Kurdî ye. Heman rêxistinê serbar kir ku wan grûpan her wiha hin deverên şûnewarî ji bo xwe kirine bingehên leşkerî yan jî bingehên xwe nêzîkî deverên şûnewarî bi cih kirine bi mebesta çavdêriya wan şûnewaran û kontrolkirina wan. Heman rêxistinê amaje kir ku proseyên têkbirin û vekirina wan deverên şûnewarî bi alavên giran û bi karanîna barhilgiran ji bo veguhestinê tê kirin. Her wiha destkeftên şûnewarî yên guranbuha tên talankirin û belgeyên dîrokî yên dîroka deverê tên windakirin û nasnameya deverê tê binçavkirin û ziyan digihe xaka deverê. Heman rêxistinê got jî ew proseyên ji navbirina şûnewaran bi awayekî rêbazkirî tên kirin û armanca wan nehiştina belgeya hebûna Kurda ye û nehiştina şûnewarên ku li êzîdiyên Kurd yên deverê vedgere, mîna ziyaret û merqedên gunda yên Qîbarê û Qestelcindo. Her wiha grûpên çekdar bi proseyên geriyan û têkbirina şûnewaran li her yek ji deverên Raco û meydana her wiha zeviyên welatiyekî jî kolan e û hejmarek perçê şûnewaran tê de peyda kirine û talan kirine.